Temaşevanên var ev demê hewa baş bîtin nûke em li ber dergehê Badînanîn yê ku berniyaz bi dergehê Amêdiyê. Ev dergehê henê mêjûyeka kevnar di dîroka mêjûya Kurdî de heye. Ev dergehê henê beriya çend salekan hatiye nûjenkirin. Lê bi mixabinî ve hindek kes rabûne bi têkdana evî dergehê henê an bijîn evî şînwarê henê nav sernivîsîne, bijîn navêt xwe sernivîsîne, navêt binemala, navêt eşîra, gelek tiştêt necan li ser nivîsîne. Bo pitir zanyariyan li ser mêjûya evî dergehê henê me mêvandariya berêz mamosta Xalid Xeyat kiriye, nivîser li Amêdiyê. Belê mamosta eger te bo me daba diyarkirin mêjûya evî dergehê henê bo kengî vedigerî te venê. Belê pêşekî bi xêr hatina hewa dikem. Rastî mixabin ku ev nivîsîne û ev tişte ser cihê me yê şînwarî rîden. Dergehê me yê Amêdiyê ev dergehê Rojava an dergehê Jêrî an dergehê Amêdiyê gelek navê teyên vî dergehî ji ber kevinyatiya xwe. Pitiriya dîrokê nivîsînê de xwe de dibêjîtin ev dergehe serdemê Aşûriyan yê hatiye avakirin. Renge berî hingî jî hatibîte avakirin lê wisa heta nûke mêjûyê de yê hatiye nivîsîn. Û berî salekê du sala Konsoliya Amerîka rabû bi nîşankirina vî dergehî ev stayê xwe vegirt û parekê mezin lê xerc kir. Lê mixabin em bînîn xelkek tête seredana vî dergehî diketin û bîr hatin û hinde tiştê bê bê raman yanî ser vî dergehî dinivîsît. Mixabin ev e cihekê şînwarî ye, şînwar jî mêjûya miletan e bi vî rengî wisa têk den û kirêt dikin. Em dixwazê ji layanê peywendîdar dikeyn ku rêgiriyekê li xelkekî bigirin, êca çi pirêka agehdariya bît, nivîsîna tabloya bîtin ku xelkek ser cihê şînwar nenivîsît eger dihêne sizadan, ev cihe yê kamîrekiriye yê durbînkiriye, ev kese meselen dihête niyasîn. Pêtiviye agehdariyê tu sab dene xelkekî agehdariya anî zêrevana danin da ev tişte nemînît mixabin. Cihê me yê şînwarî şînwar xelkek gelek rêzê şînwarê dixwe digirît. Lê ez dibêjime xelkî jî ev e ne xelkê Amêdiyê ye hût dikete ev e ew geştyar e ew ê têt seredana vî cihî diket û xelkekî gelekî biyanî têt wextê xelkê biyanî têt yê Ewropî tête vêre bo me bi kêmasî vê tiştî datnît. Nirxandina roşenbîriya û têgihiştina me diket we dema em rabîn ser çekê wisa dinivîsîn. Belê. Dibêjin wekî hewe dîtîn ev cihê tenê bû cara êkê li ser hatîne nivîsîn. Dîvçûnek nehate kirin çunkî wekî te de diyar kirin ev cihê kamîra kiriye. Yanî dîvçûn nehate kirin bizanin ev e kî ne. Ji ber ku eger hatibûne sizadan belkî negihişt bo vî radeyê. Rast e. Belê wela dîvçûn hate kirin. Me ew pisyar kirin ji cihê berpirs. Gotî hindek nivîsîn hatibûne Nivîsîn jî nivîsîna bi rengî ya sibxê gelek tesîrê dike ji berî naçît zîbzî. Dîv komî re çûn derkeftin du kurkêt biçîk, du biçîk bûn yanî yê wê sinî nebûn, wî emrî nebûn ku em meselen bêhne sizadan. Ji ber hindê dey nekir. Bes vê corê diyar e nivîsînê te û nexş û ewê te ser çêkirîn ku mezin in bi emr in. Ew jî heta navê gundê xwe jî yê ser nivîsî, navê cihê xwe yê ser nivîsî. Ev e dihêne niyasîn. Pêtiviye dîvçûn hebin û sizadan jî hebin do êdî ev tişte dubare nebin. Belê mamosta, ev cihê tenê dihêne paqijkirin yanî eger bihêne paqijkirin jî bijîn çi tesîrê li kevnotiya wî nabîtin? Bêguman dihêne paqijkirin. Berdewam cemaetê ew fermanberê şînwara tên seredana wara dikin û bo ciha paqij dikene ve. Lê eger min gotî reng bîtin, sibax bît, zîb zî jê naçît gelek dermanekî giran biha lê têde mezaxtin heta jê çît. Wekî dî Ew yê teyn jê çin ev hindek tiştê teyn modê teyn tê de nivîsîn wekî rejiyê wekî qelemekî tiştekî ev e jê çin lê sibix piçeka bi zehmet e. Di mahîk axiftin ya varê ye.